Çalakiyên sêyemîn Festîvala Şehîd Arîn Bisk û Zulfên Aştiyê ye, dê îroj bi xelatkirina komên beşdar bi dawî bibe. Festîvala Şehîd Arîn ku pêncê Cotmehê li Kobanê dest pê kir, dê îroj di roja heştan de bi xelatkirina komên beşdar bi dawî bibe. Diho di roja heftan a festîvalê de bi dehan endamên saziyên Rêveberiya Xweser, rewşenbîr û hunermend beşdar bûn. Di bernameya roja heftan a festîvalê de du şano bi navên Çeper û Xewna Xwîndar ji aliyê komên şano yên ji Şehba û Minbic beşdar bûne ve hatin pêşkêşkirin. Derbarê roja heftan a festîvalê nexasim şanoya Çeper de derhêner û lîstikvana şanoyê agahiyan didin. Şanoya me îro bi navê Çeper bû, bi erebî El Mitras. Şanoya me ji xwe navê wê Çeper e. Li ser çepera, çeperên ku mirovan di navberî xwe de çêkirine, çeperên ku bi hezarên salan mirovên temenmezin yên xwestine ku ev çeper bimîne û mayînde bibe, kesên ku bi temenê biçûk, kesên ku dixwazin azad jiyan bikin, dixwazin dinyayê biguherînin, hedefên wan, armancê wan yê yekemîn ku ev çeper were rakirin ji bo wê Du gund du gund li gel me hene, gundê Çiyê û gundê Behrê. Kesên ku gunde Çiyê weke xewneke ji bo wan e ku herin gundê Behrê û eynî tişt gundê din. Ew me xwest ku em karibin ev çeper rabikin û bi hevdira azad, bi hevdira jiyan bikin bê ku çeper di di navberî gundan de û bê ku çeper di mêjiyên me de çêbibe. Şehba hatin min di şanoyê de dûre çinar birî. Şanoyê me jî derbarê ser çeper û sînorên di navberê me de ne tenê sînorên cografîk belê sînorên di hişê me de jî hene. Fe namayê me ji bo vê şanoyê û me xwest vê namayê em milet gînin ku em bêjin em giştî yek in çi netew dibe çi kurd dibe çi ereb dibe divê sînor di navberê me de tune be. Dibe em hemî bi dilekî xweş û ji hev hez kirin ev sînorên di navberê xwe de rakin û bi hev re jiyan bikin.